Gelek bi heyecan im. Nizanim jûrî wê çi biryarê bide lê gelek hêvîdar im ku şansek bidin. Tecrûbeyeke gelek mezin e bo min wek kesa ku strana dibêje û dixwaze baştir bibe, baştir bixebite. Silav. Silav. Bi xêr hatî. Roza can. Xêr hatî. Zor spas. Xêr hatî. Çawa yî? Baş im spas. Hinekî bi heyecan im. Zêde heyecan Roza can problem e. Îja bifikire em Em biçin qonaxa zindî. Bifikire xwe re. Hezaran kes zindî we gudarî bike. Û sahnekî ji vî 50 cara xweştir û mezin û balkêş bifikire. Çi heyecanekî mezin dide. Îja tirsa me Gelo rozayê me dikare ew barê giran rake? Ez ê hewl bidim. Hewl bidî? Belê. Performansa te yî dawî tê bîra te çawa bû? Dîsa wisa heyecan bû ne wisa? Belê. Diyar yar yar diyar yar yar diyar yar yar diyar yar diyar yar yar diyar yar bê te sebra min nayê. Roza can, tu zanî Kurd Idol cîkî wisa ye ku tu bikaribî roj bi roj ji ew derdê, ew heyecanê xilas bî. Bawêjî. Baweriya me ji te heye. Roza can, ev biryara me her çaran e. Tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî. Lê ev heyecanê navêje, ev ne gerek e. Pîroz be ji te re. Pîroz be. Pîroz be. Zor zor spas dikim. Pîroz be. Pîroze Roza serkewtû bûyît hest çon e? Zor spas, hestê min gelek xweş in. Zor pê xweşhal im ku derçûm bo live show qonaxa din. Her serkewtû bît. Çon xwe damade akey bo live showkan? Ez ê kurtir bifikirim ser stranên nû û xwe hazir bikim, gelekî hewl bidim û hêvîdar im hemû tişt bi dilê min be, bi dilê lijnayê be.